Belê temaşevan hêja ji bo şiroveya vê lihevhatina di navbera rejîm û PYD'ê de li bajarê Hesekê her wiha şiroveya rewşa bajarê Hesekê jî em ê biçin Elmanya li gel rojnamevan Hisên Çelebî. Kak Hisên dema te baş be. Dem baş. Belê berêz xwendina te ji vê lihevhatinê ya di navbera PYD û rejîmê de çi ye? Bi taybetî ku xalên vê lihevhatinê li gorî ragihandina PYD û rejîmê ne weke hev in. Her yek xalek xalan dibêje li gorî xwe. Êvar baş bi rastî rawestina şer li Kwîdekê li Hesîça li Kwîdekê bi cêr hetiyê yê. Ez ji sîvîla îro pîroz dikim rawestina vî şerê han îro heftî kes wana li mala xwe raneketî êk bi çola ketin êk mal û milkê xwe berdane. Ev şerê li Hesîça çêbû gerek ji esasê xwe di rastî çênebaya ji ber ew aliyê li Hesîça şer kiribin her du aliyê bin rejîm bi ya PYD bi Ya heme aliyê ku îro şer li Hesîça kirin, îro hetî ku wa şer dikirin, hevdûr li Qamişlo jiyankê dikin, jiyanek baş dikin, ti nakokiyê pir mezin nakevin nav wana de. Lê wek me dibihîst ev rojê çûn rojê dawî nexasim digotin 90%, 95% li Hesîça ketî min kontrola YPG de û Esayîş de. Lê rêkeftin dide xuyakirin ku ev tiştê han ne rast e. Li rêkeftinê de ti ez nabînim. Ti tiştek PYD bi ser nexistî bi rastî ji xeyrî rawestina şer, ji ber ku xuyayî sîstemek dixwaze li Hesîça ava bo sîstema Qamişlo ji alîkî di çargoya çargoşeya ewlekariyê wê tê bimîne, ji alîkî di çiyayê Kewkewek li Hesîça heye û fewcekî nîzam tê de heye, li Hesîça li Qamişlo jî girê Tertab û fewcekî nîzam û ji xwe metarê Qamişlo ji li wê de ye. Lê wek tê xuyakirin dibêje Yekîniyê Parastina Gel divê devera bi destê xwe danîn ser çi devera destê xwe danîn ser divê radestî asayîşa bikin. Ji aliyê din jî hêzên ê Sûrî Ceyş El Erebî Sûrî divê ew jî dev ji bajar berdin û devera xwe tiştê bin destê xwe de radestî yanî eskerê medenî bikin ew di war de jin Quwat Şurta. Ev kesê hanê divê parastina cê çargoşeya ewlekarî bike, muhafazê bike, yanî ez karim bêjim ku mifta bajar destê wa dimîne, lê Yekîniyê Parastina Gel li gor vê rêkeftinê di ew jî ji Hesîça derkeve ji bajar di wek me got dest razistî asayîşa bikin, asayîş wek em heme vê dawê zanin ku rêxistinek mîlîts bi ser rejîma Esed de ye. Ez nabêjim ku ji ber rejiya Kurda tê tindik em heya ana em dibîzin rejiya Kurda di esayîşa de serî 30% e lê ji ber ev esayîşê han kiryar in dijî Kurda dike wek ku cenabê we zanin demê dawî dema dawî de gelek siyasetmedar û rewşenbînê Kurd û çalakvanê Kurd di destê esayîşa de ne ew ji cada û ji mala û cê partiya reviyayê ji xwepêşandana de revandine û ana li cem wan girtî ne. Esayîş bi ser rejîma Esed de ye, esayîş rêjeya Kurda tê di hindik e. Ez dibînim ev rêkeftina hanê tiştekî serkeftin ji Kurda tê tune ji xeynî rawestina rawestina şer di Hesîça de. Baş e berêz, yanî çima şer tenê li Hesekê bû, li bajarên din wekû mîna Qamişlo, PYD û rejîm li gel hev in? Ma Qamişlo û Hesekê wekû mînak ne di yek cografiyê de ne? Yanî bi nerîna te. Pirsa te ji pêşî di deng nehat. Mamoste ez ê pirsa xwe dubare bikim. Mamoste Hisên ez ê pirsa xwe dubare bikim. Çima ew şer li Hesekê hate duristkirin, ew ew şer li Hesekê hat derxistin? Ma baş e yanî Hesekê û Qamişlo wekû mînak Ne di yek cografiyê de ne, ma rejîma ku li Hesekê ye ne ne weke rejîma ku li Qamişlo ye, ma her du ne yek in. Ma PYD ya li Hesekê ye ne PYD ya li Qamişlo ye. Ew bi xwe li kûdekê şerek li Sûrî vê dikeve, li kûdekê tiştek li Sûrî çêdibe, armanca wê tiştê hanê, armancê wî şerê hanî dixwazin yanî mektûba şevdor bişînin kesê ku di wî şerî de amade ne. Wek ana tiştê li Hesîça çêbûye ew girêdayî tiştên li derve çêbûne bi rastî dema dawî guhertinek di siyaseta Tirkiyê de çêbûye. Tirkî lihevhatinek di nav va û Rûsa de çêbûye. Ana Tirkî jî destê wê li Sûrî dirêj bûye dopêrê han jî Tirkî jî êrîşî milîsê DAIŞ kirine êrîşî Quwat Sûriya Demokratî Qesed ê pirê wana Kurd in. Êrîşî wan jî kiriye. Rejîm xwest metirsîkê têxe zikê Tirka di vî şerê han de bidî xuyakirin ku. Îro va îro partiya pkk yanî bi zimanê dirêj bi zimanê zelal jî rejîma Sûrî got ku îro esayîş ew rû ki ji rûyê partiya pkk di hesîça de ye. Xwest bigihîne Tirkiyê bêj ji Tirkiyê re bi em jî va şerê pkk cem xwe dikin wek jî dijminayek di nava pkk de ye û şerê wê li Qendîl û devera xwe dikin em jî va îro li Sûrî şerê wê dikin. Yanî nêzîkayîk xuya yî di nav Tirkiyê de ji alî Tirkî bi alî Sûrî de heye, Sûrî jî dixwaze lê vegerkê li Tirkiyê yanî wek silavekê ji silava Tirkî jêr vegerî jêr bêje va em jî ji aliyê xwe de em tişkî dijî pkk dikin, em jî şerê pkk dikin îro lê qurbanî mixabin ê di vê meseleyê de heme ew kesê sivîl in ku îro wêran bûn. Belê berêz li gorî ku li ser ragihandina rejîma Esed hatiye ragihandin, Ku li gorî wê li hev hatinê wê hemû riyên ku diçe cihên artêş û hêza rejîma Esed bê vekirin çi li bajêr be, li bajarê Hesekê, çi ji dervî bajêr be. Baş e ev tê çi wateyê? Yanî ev tê wê wateyê ku wê bêtir alîkarî bigihêje rejîmê? Bi rastî xalek pir giring e, te spas dikim digel tirsek binî, bi rastî xalekî pir giring e, yanî pir giring e. Îro ev rêkeftina han xuya ye û zelal dibêje, Got rejîm erê wê leşkerê xwe derxî ber bi bajarê Hsîça, erê wê hinka di şûna wana di bajar divê li bi yanî bin cilê sivîl di. Lê ev rejîma hanê îro divê heme rê jêr vekirî bin kengî got nakokî bi Hsîça çê bibe, ev rejîma han kari bi dîsa derbas bi û kari wê nakokiyê bi bi karên leşkerî wê nakokiyê çareser bikin li gor berjewendiyê xwe. Ji aliyê di de tê xuyakirin ku ti mana YPG di bajar de namîn bajar Hsîça rejîm dide xuyakirin îro ku esayîş ê ku ewlekariyê di hundirê bajar bikin YPG karê wê li sengerê şer li Helebê bi li deverê Helebê li deverê ku îro DAIŞ tê de ye. Ev xala hanê bi rastî dide xuyakirin ku ev rêkeftina hanê tiştekî ti Kurda yanî Kurd dibêjim gava dibêjim Kurd Partiya PYD jî Yanî ew jî jê bi rastî ti sûd ji Kurdan tê tune ye. Yanî derketina rejîmê dervî bajarê Hsîça û tê û mana wê di hember de jî ti ferq bi rastî ti cudahî di nava tune ye. Em ez nabêjim di vê mesela ha de ne di vê mesela vekerniya vekirina riya di nav ji bo hêzên rejîmê ez nabêjim ji bo hebûna hêzên rejîmê û fewcekî pir mezin di girê ter te na îro balafirê rejîmê jî karin kengî bin li ser tazmanê Sîça de bifirin, karibin kengî bi cê YPG bi esayîş bi, bi cê kûdekê bi armanc bikin û karin xera bikin û karin jî dîsa hema şerekî hindik bêxînin sivîlê Kurda dîs Kurd pişt koçber bibin û derkevin herin bi Amûdê û Qamişê û deverê de de. Ti aramî îro ji Kurda de ji Kurda re devera we nemaye. Ti sûd ji Kurda di tiştê gi Sûrî çê di salê dawî de yanî tev ku hat gotin ji ma re ku Kurda devera xwe azad kiriye yanî îro destê wan e dî ti sûdê Kurda tê di nemayî milyonê Kurd îro ji devera xwe derketine tiştê ku Hsîça îro heftîk çêbû di xuyakirin di Kurd giyanê kî kîja astê ti ewlekarî di zikê wan nemayî di dilê wan nemayî fîşekek diteqe Kurd berê xwe didin Derve, ev dide xuyakirin ku me tiştek ji Kurda nekiriye, tiştek li erdê ji Kurda tune nixwazin. Belê, gelekî spas Berêz Hisên Çelebî, rojnamevan ji Almanya tu li gel me bû li ser şiroveyên te.